Bêguman ev cure çalakiyek gelek giring in. Çalakîne ev cure çalakiye gel qonaxa evroke û gel bo aramkirina saykolojiya ya cemawerî ya civakî her wesa bo lêk nêzîkbûna hevalên ê ku do hemî Bahra pitirya wan rojane berdewam şûl in. Her wesa heta Remezanê de jî new'en ma meselen bi rojiya ve û taetî û evê ve digirêdayne. Heke şevbêriyeke bi vê rengî bête kirin ihtimala aramiyeke ji bo wan jî û hêzeke jî dete wan. Dîsan ve jî komeka xelkê çalakvan, xelkê xwedanşiyan dihên derbirînê ji hizr û bîr û boçûnê dixwe kin. Şiyanê di xwe de pêşkêşî amadebûya ken. Dîsan ve jî heta bîte delîveyek ku hezir berdewamiya van cûre proja de bête kirin. Meselen bo nimûne evrike di nav kombûnê de dît ku tiştekî baş e, tiştekî xweş e, yê mifabexş e. Êdî pêşniyar hate kirin ku ev cûre çalakiyet berdewam bin. Yanî çend çalakî dijî dê dîfirahên û her wesa em ji bîr jî nekein. Yanî ev e saxkirina keltûr û ferhengê kurdewarî ye. Yanî ev cûre rûniştine tameka kurdewariya resenatiya geleka xweş ya tê de hey. Dirêjiya dîroka Kurdistanê hosa lê kom ve bûyne ve taybetî jî stran. Stran yanî êkiş em bêjin janrên gelekî giringên edebiyata gelê Kurdistanê ne ve stranê gelek xizmeta parastina keltûr û zimanê û ferhengê yê kurdewariyê kiriye. Ev taybet genc bihên meselen beşdar bin û stranên folklorî bêjin. Rastî ev ev koma xala yanî cihê hindê ne hejî hindê ne ku ev çalake bên encam dan.